Her ez ku têmê Amedê û li çavê min ku mizgefta mezin dikeve, çîroka Salih û Nûrê ya janbar dikeve bîra min. Ew nûra ku ji Salihê pizmam û dildarên xwe ji bo kêp xelas ke, xişir, xelat û zêrên serên xwe dide. Têrê nake canê xwe dide ber xençera Salihê pizmam. Nûrê digot Salihoy lo pismayim Qurba subiye dike sura Diyarbekirê lo ji vir rakeyim pismam oloyî Ez ê alîkî bi deşta la bi zozakeyim pismam oloyî. Salê 1970 de Apê Zahir hatiye Amedê ji bo karekî xwe. Dema ku vedigere Milazgirê de wê gavê erebê sergirtî tun in. Aha paşiya kamyonekê de qasa kamyonê de diçin. Qasa kamyonê tijî ye. Li rex pîrekê rûdinê. Pîr 70 salî ye. Apê Zahir çend strana dibêje, pîrê jî behsa çîroka Salih û Nûrê dike. Navê pîrê Meyrem e, ji gundê Xaşikan e, Xaşika Pasûrê. Dibêje ku Nûrê ji Xaşika ye û Salih jî Reşika ye. Pizmamê hev in. Ji hev hez dikin û bi hev re dizewicin. Çendekî ji pey bihîstinê Apê Zahir, mijarê bi Apê Şakir re ango dengbêj Şakiro re parîve dike. Ap Şakir bi kelecan dibêje, Haydê em herin gundê Xaşika, ez jî ji Meyremê Wê çîrokê guhdar bikim. Herduk ji Milazgirê rê dikevin, peya di geliyê Pasûrê re berê xwe didin Xaşika. Gund bi gund dibin mêvan. Şevekê jî navenda Pasûrê dibin nêvanê Evdirehîm Beg. Sibetirê berê xwe didin Xaşika. Sê çar kîlometre maye gundê Xaşika kalek kolika diçêrîne. Diçin gel kalê sefexweşiyê didin hev. Kalê sedema hatina wan dipirse, ew jî dibêjin em hatine ku ji Meyremokê çîroka Salih û Nûrê guhdar bikin. Kalê dibêje heywax hûn dereng man. Meyremok 20-21 roja berî vêya mir. Pey ra kalê tûrikê xwe vedike, Du nanê garisa tê de hebûne, yekî bi wan re parî vedike, dengbêjê me nanê xwe dixwin û vedigerin. Ez ê walikî ji xwe re bi qesro lo bi qonakê yê min ser bi zêrê lê yî. Îro çendê ye min temam ez dikim nakim lo naqedînê yê yê pisma. Li gorî ragîhandina Apê Zahir di gund de ji bo erdê pevçûnek çêdibe û sê mêr tên kuştin. Ew jî xortê malbatê her û xurt û jêhatî Salih dewambar dikin û Salih davêjin Kela Amedê. Salih piçûkê biran e, ji bo Salih kes nayê naçe, Nûrê şixulê xwe bi xwe dike. Xişrên xwe, xelatên xwe, zêrên serên xwe dirfoşe, Salihê xwe ji kêp xelas dike. Çend salan şûnda riya Apê Zahir disa Amedê dikeve. Tê li vir derdora Mizgefta Mezin. Çîroka Salih Nûrê çend kesa dipirse, ew jî kalekî nîşan didin, diçe ba kalê, kalê çavekî jî kor e. Kalê ji wê re dibêje, bi berdana Salih re xeyb ango kurtepistî dest pê dike ku dibêjin Nûrê serê xwe bi dozger û dadger re kiriye yek. Dû re jî dibêje, de destê min bigire em herin hêla dinê. Dimeşin. Tênê nava çarşiya şewitî qehwa Mihemedê Hezroyî. Ew der niha ne qehwe ye. Li wir behs dike. Dibêje rojekê Salih û Nûrê tênê Amedê. Li vê taxê xizmekî Nûrê mala wî hebûye. Yê herin li wir. Dema ber qehwa Mihemed re derbas dibin, hin kes Salih dikenin, qirfê xwe pê dikin. Salih jî xwe nagre, xençera ber xwe dikişîne û Nûrê dide ber xençera. Salih digot Nûrê domamê sibiye li bejna te ziravî tayê rihanê ji têla vê kewretê Li hêşîn dike li şer û bajara Diyarbekir li derê û li camiyê gela vê mizgeftê. Ez ê ji te re son bixwim bi navê Quranê bi sûretê vê biratê. Ez ê te bikujim tu çira ji bona ceza edama min gerî ji qapikê dewletê gelo derê hikûmatê. Ay domamê êlê. Weyla piçîko piçîkê birano Qandar û qatilê mehmêrano bi emir çarda û li sûra bajara Diyarbekir 101 sal û ceza edam danê. Nûrê ji 101 sal û ceza edamê xilaskirî dawî re pê xayîn o lo. Ax lo lo ay ay ay. Ay.